Îsra Mîrac malum e Bismillahirrahmanirrahim bi ayeta Quranê îsbata wê Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aqsa ellezî barekna hewlehu linuriyehu min ayatina innehu huves-semî'ul basîr. Malum di vê derê de Ku kafir muşrika wextê ku Peyxember selam vegeriha ji Mî'racê evan îhtiraz kirin, qebûl nekirin, Xweda Ezze we Celle ev ayeta hinekê nazil kir. Sebebê nuzula wê ew înkara ku muşrika qebûl nedikir. Ev sebebê nuzula vê ayetê ev e. Yanî Îsra wextê ku bi ayetê nazil bû bê meriv rabî înkar bikê tiştekî çi dibê bira bê bi ayetê nazil bê meriv înkar bikê kufir pê çêdibe însan kafir dibe neuzubîllah. Em mesela wekî limêj çilo bi ayetê ew bûye meriv înkara limêjê bikê kafir dibe. Ama yekî limêj nekê terk salat tê gotin gunehkarekî gunehê mezin e. Yanî Mî'rac di heqê wê de îxtilaf heye. Yanî hin dibêjin ji ber ku îxtilaf tê de heye bi hedîsa hene di heqê wê de Mî'racê de însanekî înkar bikê pê fasiq dibe. Îxtilaf hinek ji ber ku dibê dibê kafir jî dibê ama elmuhim ji ber ku îxtilaf lê em dibê fasiq dibê yanî însanekî Mî'racê înkar bikê. Malum e Mescid-el Aqsa yanî ku li wê ji bo wilo yanî gorevê me jî hene gerek e em di heqê ku çilo kafir, muşrik, yehûdî vî şeklê hanekê dikin mucadele di ber de gerek em jî gorevê xwe bên necihê gorevê me çi ne li gorî îstitaeta me yanî ku çilo ji me werê wextê ku em wan gorevê xwe nekin Xweda Ezze we Celle ji me re qebûl nake û îşê me jî zehf meşeqet zor çêdibê em nabêjin em pê belkî em ji dîn derdikevin welakîn Bêxîretî malûm e ne baş e yanî bêxîretî yanî di her tiştî de ne baş e. Bîlxusûs dînê îslamê de ji her tiştî muqeddestir, ji her tiştî önemlîtir ça di heqê mala xwe de, kufletê xwe de, zewceta xwe de xîra xwe îstîmal dike gere bêtir di heqê dînê xwe de, qibla xwe de bêtir xîra xwe muhafaza bike yanî. Görevê me çi ne? Görevê me em gerek em ji millet olarak ji destê me tê yardim em bikin ji wara yardimcî bin ji wara. Duacî bin ku dua sîlaha mu'minî ye. Bi şev nîvê şevê rabin di wextê ewqatê duayê ku qebûl piştî limêja piştî nîvê şevê wan meriv bike adet meriv xewa xwe xira bike rabê ji bo misilmanan re dua bike wê görevê xwe germ bike. Boyqot mesele malê wan a ka ku tu zanibê tu zerer didê kafira bi çi şiklî Meriv karibê gerek meriv wê gureva xwe bêne cih. Û yê dutê jî mezinê dewletê ew tabî ew destê wa de ye ewana ew ew ne di bin taqeta me de ye. Rica me ew e ku ew jî gurevê xwe bikin yanî malum e ji milet bêtir gurev dikevin ew karin bikin yanî ew jî gerek gurevê xwe bikin yanî. Vêga misilman li wê derê di bin zilmê de ne, zilm natê kirin, têne kuştin, zarok, pîrek, Yanî tev wehşî olarak yanî van kafira ew ka hiç insan olarak jî nameyzên li wan yanî çimku ew şikilê ku ew dikin yanî insan insan olarak tiştekî wisa tune ye ancak ev insan wehşî olarak yanî ne bi şikilê insan olarak meriv meyzênî ancak ew wilo bikin vî şikilê hanekî eqilsiz insan yanî yê ku insan xwedê eqil nedabê wa bû şikilê yanî bê kirin. Yanî eqilî însan vî tiştê hanekî ew tişta ne tê kirin ne tê qebûlkirin yanî. Dixwazin ku têxin bin destê xwe ew dibêjin ne yanî qebûl nakin ku qibl ya misilmana ye û dibê ya me ye. Misilman olarak ew xwe ille însan olarak xwe xwe dibînin yanî xeyrî xwe însan hesab nakin yanî bi vî şeklî ye görüşê wan niyetê wan ev e yanî. Û Xwedê Teala Ezze we Celle me ji misilmanan nusreta misilmanan bidê û dînê Îslamê bidê înşallah û qehr û xezebê xwe li kafir û muşrika bikê û Qudsa me û qibla me dîsa jî ewde bikê ser me de înşallah ji bin wê zilmê ew ka kafira derxê yanî Yehûdiya.